Endamên Komeleya Vadî Doğayê ne li navçeya Şaxê ya wana Bakurê Kurdistanê. Neh çiyager û werzişvan bi duruşma ji Şaxê heta Çalyanê sê rojan meşiyan. Dîmenên newaze yên xwezaya destlênedayî ya Bakurê Kurdistanê ji Rûdawê re şandin. مشما یا شاخه و حتی چالنه دست بگیر بدم ام نافچه شاخه نه نافچه باجار وانه و امید چالنه فراشینه چالنه ده که بیم فایزا و ناوی نو یوت پنال امید وی داده سه روزه مشما دم بکه امید دو شبات چی ببینن زوزانا ببینن امید گله که دیرو که خوش ببینن امید گله از آب و قانیا دشت و زوزان امید ببینن. Çiyageran ji gundê Şaborê dest bi rêwîtiya xwe kir û roja yekem 18 kilometreyan çûn û li Zozanê meydan tehtikê gonê xwe vedan. Girtiye destxatiye dibelê ev dere payîza ve xeze payîza ve zêdetir xweşe pir xweşe ez van dere diyerim Türkiye Kurdistanê diyerim Kurdistan pir xweşe belê payîza ve zêdetir xweşe ava çaviyan jî pir sar e ez her kesî ra tüm milletime re dibêjim werin xwebîtine nav ava çaviyanê saet xweş. Piştî ku şeva yekem li wê derê borandin, roja duyem gihiştin Zozanên Feraşînê yê navçeya Elkê ya Şirnexê. Şaxê hetanê qeza gurtnarê cî çaylanê hatin. Eva sê roja em dibeşê zozan hatin heme cara jî rêyekem em lê kervan jî derbas bûne wan derece hatin. Hene cara em cêm derbas bûme solê xwe de xistin wan derbazî bû ama zef xweş bû mezef kefek lê da gerek sağ bin. Ew di rêwîtiya xwe de rastî gelek zom û koçeran hatin û bûn mêhvanê wan. چون باشه از تناس که Çiyageran meşa xwe ya roja sêyem li gola Çalyanê temam kir û vegeriyan. سی روزم آرمانجا ما 35 کیلومتر ام بمشن لیما 5 کیلومتر تمام کرد چون چون فراشین جی ام نه کس بری دابون و حوال خود پیروز کم çay golano mal barkerin çuzozano ez heyrana. Komeleya Kluba Werzişê ya Vadî Doğayê sala 2012 hatiye avakirin û her hefte li herêmên geştyarî û xwezayî yên Bakurê Kurdistanê geştekê dike û wê herêmê dide nasîn. Ji gelek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çiyager, werzişvan û jîngehparêz beşdarî çalekiyên Komeleyê dibin. İrodissa ez demirim